Prensîp 50, Hêviya me ya herheyî. Gava ku em bi mirina laşê re rû bi rû dimînin, divê em wekî bawermendên piştrast bin ku em ê di demek nêzîk de bi Cisûsa Mesîh re li bihûştê bin. Di jiyana du dizên ku yek li milê rastê Îsa û yek li milê wî yê çepê hatine xaçkirin. Ev mînakek pir xweş e û di jiyana yekê ji wan de guhertinek ecîb çêbû. Mizgîniya Lûqa bi tomarkirina beşek taybetî ya çîrokê ji mizgîniyên din yekta ye. Lûqa, 23 ayet 39 heta 43, guherînekî ecîb û yekî ji sûcdarên darvekerî çêrî wî kir û got, Eger tu Mesîhî xwe xilas bike û me bîne silametiyê. Wî dît û got, Ma tu ji Xwedê natirsî, ji ber ku tu di bin vê pirdîwan ji bo me di dadperweriyê de, ji ber ku em heqa xwe distînin, li vî zilamî tiştek nekiriye. Hingî wî ji Îsa re got, Ya Xudan, gava ku tu bê padşahiya xwe, min bîne bîra xwe. Hingî Îsa jê re got, Bi rastî ez ji te re dibêjim, îro tu yê bi min re di bihîştê de bê. Di mizginiyên din de tê gotin ku her ku dizên ejder heqeret li Îsa dikirin, lê di demekî de yekî ji wan bawer kir û guhestînek ecîb dît û ji dizê yekem re got, Çimkî tiştê ku me kiriye em ê bistînin, lê vî mirovî tiştek nekiriye. Gelek caran me dixwîne ku ev her du kes diz bûn û dibe ku ev rast be lê ew ji diz zêdetir bûn û bi îhtîmalekî mezin ew li dijî dewletê serhildir bûn, ji ber ku ev tişt her dem di hikûmeta Romayî de bi mirinê û bi xaçkirinê dihat cezakirin. Wan ji hemû gelê Romayî re îsbat dikir ku ew di bin desthildariya Romayî de ne. Xaçkirin şewazek mirinê ya tirsnak bû ji ber ku mirov derbas dibûn û mirovên xaçkirî yên daliqandî dîtin mîna ku hikûmetê hişyariyê da wan û got, Li dijî Romayê serî hilnedin ji ber ku ev mirin wê bibe çarenûsa we û bi vî awayî mirovan kontrol dikirin. Îsa çima hat xaçkirin? Çimkî Pîlatos bihîst ku ew li dijî dewletê serî hildaye û gava ku ew bi serdarê Celîlê Hîrodos re lêkolîn kir û peyivî, wan tu sedem jê re nedît, çimkî Îsa li hember Romayî serî netewand, sûcên ku wî li wî kiribûn derew bûn. Ev peyvên îroyîn girîng in, wextê ku hûn bimirin hûn ê li cinetê an bihûştê bin, Îsa bi qebûlkirina sûcdar ku ew gunehkar e razî bû, ji ber ku wî jî yê din re got, Em li gorî hikûmeta Romayî sûcdar in, lê ew yê ku heq dike ku were xaçkirin û wî bi rastî qebûl kir ku Îsa xilaskarê wî ye. Ev peyv ne wek peyvên din yên Peymana Nû û çîrokên wê ne, peyvên ku Îsa bi wan re Dilniriya kir û eşkere kir ku xilasî tenê bi baweriyê ye. Îsa ji diz re got, Îro hûn ê bi min re li bihîştê bin. Û vî dizî tiştek nekir ji belî ku wî nasnama Îsa nas kir, ji ber ku derfeta wî tune bû ku karên qenc bike, heya ku ew îmad nebûye û tiştin nekir ji belî ku wî bawer kir û Îsa jê re got ku ew ê bi wî re bê di jinnetê de. Ev mînakek hêviya xirîstiyanî ye dema ku çîroka mizginiyê pêşve diçe û em dest pê dikin ku vejîna Cesûsa fem bikin. Pawlos ji Korintî re nivîsî û got di 2 Korintî 5 ayet 6 û 8, Xirîstiyan ji ber vê yekê em hergav bi baweriya qenc û em dizanin ku dema ku em di bedenê de li malê ne em ji Xudan dûr in, çimkî em bi baweriyê rêve diçîn, Ne bi şahîdê çavan, çimkî em xwe bawer dikin û dilşad in, lê belê em ji bedenê dûr û bi Xudan re li malê bin. Ez û tu di laşên xwe de rûniştî ne û ev tê vê wetayê ku em ji Xudan dûr in û ne li her hebûna wî ya rastî in, her çend ew li vir bi me re ye, mebesta min ji vê yekê çi ye? Rewş wê biguhure û em ê bi Xudan re bin wek ku Îsa jî diz re got, Hêviya Xrîstiyan nebûna ji laş û hebûna bi Xudan re ye. Îsa nameya ji Filîpiyan re di zindana Romeyê de dema ku bi nobdarekî Romayî ve girêdayî bû nivîsî û bi Filîpî re dipeyivî. Filîpî yek ji ayet 20 heta 24 li gorî bendewarî û hêviya min a ku ez di tiştekî de şerm nakim, lê wek hergav bi wêrekiya xwe niha ji wisa ye, Mesîh di bedena min de mezin dibe, Çi bi jiyan be an bi mirinê, çimkî ji bo min jiyan Mesîh e û mirin jî qezenc e. Lê eger jiyana di bedenê de difêkiya bide min, ez ê çi bibêjêrim? Ez nizanim, çimkî ez ji hêla her du wan ve jî girtî me. Ez dixwazim biçim û bi Mesîh re bim, ya ku pir çêtir e. Lê lazim e ku ez ji bo xatirê we di bedenê de bimînim. Ev peyvên hêja ne ku bawerî û çîroka dizê li ser xaçê îfade dikin. Mebesta Pawlos çi ye? Ger ew li vir di girtigihê de bimirin, ez ê bi Mesîh re bim. Laşê min wê li erdê be, lê ez ê bi Mesîh re bim. Eger ez ji zîndanê derkefim û ji bo Mesîh nemînim, ez ê werim û ji bo we re xizmetê bikim. Cara pêşîn Pawlos ji zîndanê derket û ji Îsa re xizmet kir û dibe ku ew vegeriya û di dêra Filîpî de xizmet kir. Ev çîrovaya peymana nû û îsbata wê ya ku bi dizê li ser xaçê hat serê wî ye. Ev me rê dide pirsek ku em lê bihêzirîn û bersîvê bidin. Rastî ye ku di diyaloga di navbera Îsa û diz de tê dîtin, çawa bi çîroka Îsa ya li ser zilamê dewlemend û Lîazar re têkildar e. Dewlemend mir û ber bi hêlakbûnê ve çû, Lîazar jî çû hemêza Brahîm. Mebesta Îsa ev bû ku wî got, Îro hûn ê bi min re li bihiştê bin. Şîrove û ramenên cuda hene ku dibêjin ew bihuşt e, ji bihuştê cuda ye. Xwendina pêşniyarkirî pirtûkekî li ser ezman e ku ji hêla Randy Alcorn ve hatiye nivîsandin. Di pirtûkê de tê gotin ku ew bihuşt an jî bihuşta niha ye, cihê bawermendan ê berî hatine erd û ezmanên nû. Li bihuşta niha mirov heydar û hişyar in, lê em nizanin bi çi awayî ne. Û peyama yek Selanîkî dibêje ku gava ku Îsa vegerê û dêrê bigire, Mesîhiyên ku mirin wê bi wî re bên û piştî wê vêjîn wê çêbe û ew ê laşên nû bistînin û em ê bibin bedenên nû û em ê bibin bi Xudan re, çimkî ev beden bedena nû ye ku mîna bedena Mesîh e. Lê em nizanin ku Îlyas û Mûsa li çiyayê veguhestînê xuya bûn û ji şandiyan re xuya bûn û nas kirin. Em nizanin yên ku beriya me hatin li ber Xudan çawa bûn. Em dizanin ku bedena wan a nû tune, lê ew bi Xudan re ne. Tişta şêrîn a prensîpa îro ev e, prensîpa ku dibêje, Hêviya me ya herheyî, gava ku em bi mirina laşî re rû bi rû dimînin, divê em wekî Xirîstiyan piştrast bin ku em ê di demekî nêzîk de bi Cesûsa Mesîh re li ezmanan bin.